Ezê bi temamiya dilê xwe şikiriyê bidime te Xudan. Hemû keremetê te bikim dengî. Ezê pê te şa bim û gul dim. Eşqî navê te ezê bistirêm yê herî jorin. Gava neyarêt min paş da vedigerin, ew dikevin û ber çavê te inda dibin. Çimkî te ser dîwan û heqiya min da nihêrî. Tu ser kursiyê hikimê ser rastiyê rûniştî. Te pûtparêz denbirî kirin, nepak dane hildanê. Navê wan a heta heteyî resîd kirin. Neyar hatine hilatinê, ewa her tim xirabe ne. Bajarêd wan te wêran kirin, bîranîna wan inda bû. Lê Xudanê heta heteyî padşatiyê bike. Ewî kursiya xwe bo neheqiyê hazir kir. Ew ê dîwana dinê bi heqiyê dike, dîwana mileta bi rastiyê dibe. Xudanê gela dero dera be, isa jî gela yê tengasiya da. Ew ê ku te rast nas dikin, wê gumana xwe bidine li ser te. Ew ê ku te digerin, tu ji ber çavê xwe navêjî. Zebûra bistirên eşqî Xudan ku Siyonê da dimîne, kirêd wî bela kin nava mileta da. Çimkî bîranî yê heyfa xûnê hiltîne, zarezara derodera ew bîr nake. Ya Xudan, min were remê, dîna xwe bide wan tengasiyêd min, kîjan destê peyketiya da min kişandine. Tu ku ji ber dergehêd mirinê min hildidî, wekî hemû şikirdariyê te bikim dengî li ber dergehêd bajarê Siyonê. Bi dengê bilind şa bim bi xilaskirina te. Pûtparêz ketine çala xay veday, ningê wan xaxa kete tela wane veşartî. Xudan bi dîwankirinê xwe daye naskirinê, nepak bi kirê destê xwe dikeve torê. De bira nepak vegerne diyarê miriya, hemû ew miletê ku Xwedê bîr kirine. Çimkî feqîrê heta xilasiyê nay bîrkirinê, gumana derodera heta hetê inda nabe. Rebbe, Xudayo, bira tu bende qewat negre. Dîwana pûtparesta bira ber te bibe. Ya Xudan, tirsê tu bike li ser wan, bira pût.